Min dît Şîlan, min dît bê ka kê Mîran revandiye. Kê? Kê revandiye? Min gelekî zelal dît. Min eyne ku rastiyê dît. Kirîv dirêj neke û bêje xelk meraq dike. Îdrîs, vî serê xwe kim wî revandiye. Çi çi çi? Îdrîs. Îdrîs? Kîjan? Ha, ew ê mîna Elî Nazik? Erê erê, xebîse Îdrîsê bêçiye ha ew. Yanî tu niha naxwazî bizewicî û tu min qebûl nakî, he? Reşo, tiştekî wiha ji devê min derketiye. Tu dibêjî em nezewicin? Tu bi qedrê xwedekê dest pê neke. Ji xwe derdê min besî min e. Çawa dest pê nekim? Ya min gustîk sendiye ez hatime, tu dibêjî em nezewicin. Reşo ez qurbana te bim. Tu halê kekê min dibînê, bûye mîna zarokekî. Ma wiha dibe, ez bêjim em hinekî bisekinin. Ox, bahana xwe jî dîtiye. Dîsa çi bû ji vî? Ya birayê Xelef, ez bi qurbana roniya her du çavan tu negrî bes e êdin ya. Birayê Çireşo ew xwe zarok dihesibîne. Hafiza wî çîk bû? Hafiza wî serê wî bixwe. Hişbe, negrî. Negrî ez ê li te xim ez ê ha. Bavo, ev çi ye? Tu çima digrî he? Metê, ez ê bisibê ser xaltîka min e qîriya. Ew henekan bi hev dikin, henekan, netirse temam. Gelo em wî car din nebin doktor muxterekî? Wellahî wiha nabe. Bavo temam negrî. Qet bes e tamam. Keşê rewşê tu gelekî şênî ha. Xwedê emrê te dirêj bike. Rewşa min wiha komîk e. Kesî çayê dixwaze heye? Bisekine keçê, ji xwe heta êvarê tu dixebitî. Tu bêhna xwe berde, ez ê hal bikim. Bavo, ser xêrê be. Te mînder feran jî guheriye. Qe heya me jê çênebû. Xêr e. Şşş dengê xwe neke. Ê Özlem mekteba te çawa diçe? Ne xirab e. Sibê dersa min neye. Em kengê rabin ez ê ji dersa xwe çêkim. Em ê anha rabin. Ez ê wexta malê bibim. Xem nake. Keçê, ma meriv bi xewna wî dînî baweriyê tîne? Ê xatûna sertext, ma çima me telefona wê li erdê dît ha? Ma çima ev çend roje wenda ye? Ez dibêjim revandine. Xebîs revandiye, Îdrîs revandiye. Tamam tamam. Dînê berradayî. Ê em herin cem polîsan em giliyê wî bikin. Na, polîs nabe. Li vir du detektîfên herî mezin hene. Em ê elbet çareser bikin. Şîlan, keçê ew ne karê aqila ye. Ez nizanim. Ez nizanim ez êdî çi bikim. Min aqil bi min re maye he? Elî! Tu sibê wî telefonê ji min re bînî. Wey ser her çaling û heft tiliyê min. Ji ber ku kalê Hemîd berra dayî ye belkî çûbi derekî. Bi qet xemana xwe xanim xatûn. Ew kar di nava destê min de ye diranzêrê. Ew çê nivê şevê pite pita we ye? We li guha kirim, ez dixwazim rakevim û dipêvin. Xwedê her kes here mala Xwedê. Karê me ye sibe. Mala te ava, tu westiyayî. Xem neke Qudret xanim. Ez ê tekevim hundir, dersa min heye, şeva bi mîna xweş. Şeva te jî mîna xweş keça min, Xwedê alîkariya te bike. Qudret xanim. Ez dixwazim tiştekî bêjim. Kerem ke. Ez tiştê wisa zêde nizanim. Belkî ne dema wê ye jî. Lê ez naxwazim dirêj bibe. Belê, kerem ke. Ger tu jî bixwazî, ez dixwazim em heyata xwe bikin yek. Yanê yanê em bizewicin. Bejna te ji dar hey daran lê daran hemiye gulîtir. Bejna te ji dar hey daran lê dara hemiye gulîtir. Hingê gewran delale lê nadim al Diyarbekir. Hingê yaram hêjaye lê nadim al Diyarbekir. Rêşî kir qerem xweşî. Roja te bi xêr bavo. Sax bî keça min rûne. Ez ê herim dereng mam wê kalê Hemîd hêrs bibe. Welleh naxeyde heta tu taştê nexwe tu naçî. Min nere min çi hazir kiriye. Xeberê xêrê hene li cem min. Wî xebera çi? Hela rûne hela rûne. Bejna te ji dar hey daran lê daran hemiye gulîtir. Bejna te ji dar Çi taştêkî xweş. Mirad, hela rûne û li bavê xwe temaşe bike. Çi bû keçê? Binêre. Reşî kir qere pûşî lê xirxalan binda zer kir. O roja te bi xêr Miradê min çawa nî? Baş im bavo. Bavo ez alîkariya te bikim. Na na Turîna îro her tişt ez bikim. Reşî kir qerem xweşî. Allah. Rewşa min çi bû gidî ji bavê min? Nizanim. Dibêje xeberek min û xêrê heye, ez jî li bendê me. A bi xêr. Di bavê te de pirsgirêkek biyolojîk tune. Me jî berê digot belkî serê xwe li derekê xistiye û ketiye trawmayê lê newayî. Ê çi ye? Dema ki serê xwe lê xistiye ji mirinê tirsiyayê û ji boyî wê tirsê vegeriyayî zaroktiya xwe. Ê doktor beg wê babên baş bibe ne? Erê em ê li bendê bin. Yanî hûn dibên tiştekê ku em bikin tune ne? Divê merî tirsenê ê zaroktiya wî bibîne, gava ki me dît û me çareser kir wê kanibe tedawî bibe. Tirsên zarokatiyê. Xwişkê, ma hîn xelas nebû? Welle û bîle ez ji hev de ketim. Bavê xwişka xwe, pênc deqê din bilêze ji bo xatirê min hatî. Of! Welle mirin baştir e ji vî alî. Demek tirsê zarokatiyê ye he? Oley! Bavo, hadi em cer de bilîzin o. Kurmî, wele ez ji hade ketim. Bes yaw. Ez ê bigirîm ha. Ez dixwazim lîstikê bilîzim. Bavo ez zarok im. Hadi lo, hadi lo. Of! Tamam, tamam hadi. Oley! Deh deh dul dul deh deh dul dul deh deh dul dul. Mende mende mendeli mendeli mende çüçük spê mendeli mendeli mende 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 mendeli mendeli mende çüçük spê mendeli mendeli mende. Hadi bavo, bilezîne, bilezîne bavo, hadi. Deh. Ya Xwedê, ji bo xatirê min bila bavê min baş bibe. Welleh û bîllah ez mirim ya. Bava wele tu jîr î ha. Erê wele bavo. Ev ji ku derket? Tu strana jî dibêjî? Keça min, kurê min, duh bi şev ez û Qudret Xanim peyivîn, ew jî dixwaze. Em ê bizewicin. Ma tu bizewicî? Erê, min got ez bi we re bişêwirim. Bavo, ma ne zû ye, we hinekî hevdu nas bikira. Ne keça min wiha nabe. Ger ev mesele dirêj bibe wê xelk fesadî û gotnoka bikin. Eyb e. Ma hûn jî naxwazin. Na bavo, tu gotina min ji bo Qudret Xanim tune. Lê we hinekî hevdu nas bikira. Çawa bêjim? Yanî sirf ji bo xelk fesadiyê nekin ma tiştê wiha dibe? Gava merev hevdu nas neke dû re veqetandin felan çêdibe. Ê xelk ji bo vê hevdu dikujin. Rewşê, tu van tiştan ji ku de elimî? Wî keçiko, ma kî ye? Helbet Lorîn e. Dev ji van gotinê vala berdin. Hûn çi dibêjin? Bavo, piştî eqwa sal Heger tu dixwazî ez tenê pê kêfxweş dibim. Heger tu şa dibî ez jî şa me. Wî, bila canikê here, were, em hinekê hevdu nas bikin. Rewşê, ez ji te re çaya min tije kir. Hat. Divê tiştekî ku babê min jê ditirsiyan bibînin. Ma ji çi naditirse? Kekê min ji kûçika gelekî ditirsê. Diya min behs dikir. Ê, ma em ê kûçik bibînin? Na, ne hewce ye. Ez dibêjim ji dengê kûçika jî ditirsê. Ha, erê, erê. Bila haya ew jê tune bê. Em ê li kêleka wî ne hewtîniya kûçika bikin. Hema kî hebe, cîran mîran, em ê ji hemiyê re bêjin bila ew jî bikin hewtînê. Na, ev ne fikreke baş e. Em bibin Pîr Ebok. Na, kûçik baş e. Heme hûn ba xwe dikin. Gava nehet hesabê we, hûn dibêjin tu sermiyan î. Tenê bavê min sermiyan e min guhdar dike welle. Kaptan, ez klîma vekim? Na na, em diherin. Na na, em rê de nin. Em ana li Sêregê nin. Saetek di Diyarbekir. Mawîn, tu çima ji min dê patron? Bêje kaptan, kaptan. Ma em ê ewqasî erebê de bisekinin kaptan? Ma em diçin. Em ê her ji Diyarbekir rêwiyekî xwe bigirin, paşê em ê vegerin Rihayê. Du saet û nîv. Erê, ma navbera Rihayê û Diyarbekirê ew qas e. Kaptan, em sibe vegerin nabe? Te li Diyarbekir piyase bikin e? Ma ez te nizanim, kewaş e. Na. Kaptan, ez klîma vekim? Bi ser te vekim. Qey! Mayîn, ev lîstikek rast e ha! Fistiq! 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 Werin! Werin! Hûn bi xêr hatin. Serçava, serçava biracan. Fıstık, fıstık, fıstıkê teze. Û selama aleykum kekê Murad. Ya li qisûra min nenêre. Erê min çavbirçîtî kir. Lê ez gelekî poşman im. Bira can. Erê min kir. Erê min kir lê tu neke. Wellahî êdî kes nayê dikana min. Kes tiştekî ji min nakire û ez li topê xistim. Giro ez 4-5-6 mala xwe dikim tu zanî. Berde Heso! Divê tu berê bifikirî arqadaş. Yaw keko min efû bike û ji bavê xwe re jî bêje bila dest vê boykot moykotê berde. Dem dema eşîtiyê ye, dema biratiyê ye û bila jîrana re jî bêje he alîkariya min bike ji bo Xwedê. Qable me, ka ez ê bi çiyê te bawer bikim? Di nav gotinê te de hezar derew heye. Halê te her car ew e. Yaw binêre birakê min delal. Wellahî êdî ez ji niha pê ve derewa jî nakim. Ê hem ji xwe ez li ser mekînekê dixebitim. Mekîneya derewan. Ji niha pê ve gava ez derewa bikim. Ji xwe wê xeberê bide we. Yaw qable be, tu çi zilamekî entîqe yî? Yaw te min efû kir nekir wê bêje. Ma tê bavê xwe bipeyivî. Berê îspat bike. Bê tu yê derew nekî. Kuro bi telaq û bi şeref û serê te xweşik ji niha pê ve ji derewan nakim. Got ez bikim jî ji xwe mekînê ji wan re bêje. Helal ke ha. Ulan qafle be. Ez helal bikim ji te bir û helal nekim ji te bir. 15 deqe mola. Piştî mola dîsa vegerin ser qoltuxê xwe rûnin ha. Wilo nasekinim ha. Hûn jî rûnin, hûn jî rûnin. Ev jî bi kêr nehat. Xwişkê, ez dibêjim em mesele xeyaletê dîsa bifikirin. Binêre, ez dibêjim 100% Îdrîs revandiye. Ê ka çi karê wî simêl mezin bi mînan re heye? Çima tune be? Ma qey tu ji min bawer nakî? Ma dezgeha te jî ne min dît? Binêre ser mezin, ev ê te jî me dît. Hop hop, bisekinin. Şer û pevçûn tune. Kotek û lêdan he. Tamam tamam Elî, hat ji min uzrê xwest. Ev çi ye dizê qeble me? Ev makîneya derewa ye. Ez ji niha û pê de derewa nakim. Heke ez derewa bikim jî wê ev empuleyê pê kevin û wê bêje tût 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 wîyû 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 wîyû. Ya. Wey te her bijî. Ji xwe ji min re jî makîneyeke wisa lazim bû. Aho kuro te dîsa çi kir? Wa gulê hêrs bûye û tê. Wele mala te şevitî. Ez heneka dikim kirîv henek. Qapla me ew dişixule? Helbet dixebite. He ehe tu eyb dikî ha. A a a ji te re. Ka pirsekê ji min bikin. Heydê heydê. Hosta ez bipirsim. Bipirse. Qeble me, ji bo te dibêjin serjinik. Tu li ser vê meselê çi dibêjî? Îyû, îcar serjinik. Wela heyra ne serjinik im. Tenê hurmeta min ji jina min re heye ew qas. Aferim qeble me yî serjinik. Makîne dixebite. Belkî eyarê wê xera bûbin. Eyar meyarê wê xera nebûye. Di eyarê te de problem heye. Me dît bê tu çawa ji gulê ditirsî. Baş e te bin xwe şir nekir. Ulan qable me, ka te digot ez derew nakim. Yaw ser mezin tu dibînî heke ez derewa bikim jî mekîne me eşkere dike. Yanî xilasî milasî tune ye ha. Ya. Kuro Em vê makînê li ser xelkê jî biceribînin. Em hinek henekê xwe bikin lo. Özlem çi bû? Tu baş ne? Çi bû Özlem kê çi kir bêje? Dilaver di sinifê me de heneka xwe bi min dike. Kam hesabê Dilaverê Fata telika bîstinin. Em ê telika li serî xin. Aram ji bo xwe de tiştekî neke. Na na ez tiştekî nakim. Tenê ez derdê wî fehm bikim. Belkî dermanê wî ez im. Dilaver kî ye? Ez im xêr e. Çima hinekê xwe bi vî keçî dike a? Te eleqedar nake şiko me te awqatê wî ye. Em çete xwe ava dikin civan. Bi kê re? Em ê zilamê xwe bicivînin ser hev. Yan na em bi vana re serî dernaxin. Ez ê şîşko nîşanî wî bidim. Tu jî qet meraq neke Özlem. Ez ê hesabê jê bipirsim. Aram guh nede ne hewce ye. Berdin re naxazim. Ka bisekine yaxtiyar bisekine lo. Em diyariyekê çêdikin ji bo ilm û irfanê ha. Bila hinekî bihertê jî tê hebe. Şemo. Kalê min ê delal. Vê rojê tu çibû camiyê, te nimêja nîvro kir û dûra nimêja cenaze hebû. Lê te nekir. Rast e? Derewa neke. Welle kirî makîna te xweş dixebite. Helbet ma keçe kiriye. Binêrin, binêrin. Kalê min ê pir pir delal. Dibêjin tu ji emrê xwe fedî nakî û tu dibêjî ez ê bizevicim. Rast e? Bica me bênamûsê heram. Wî, keçko, dibêjin li mehlê tiştekî heya te jê tune be heye an na? Wî, çawa tune, helbet heye anacım. Rewşê, ji te re dibêjin fesad, rast e? Wî, ez feqîra Xwedê, ka min kengî fesadiya kê kiriye? Ez ê çi pirsim? Ha. Tu bêriya mîran dikî? Na. Dikana meta min derkevin. Hadi. Ha, asas derewçî hat. Ha, wî têxin makinê û qet dernexin. Karê wî fielbazî ye. Were xelefê min were em te jî girêdin were. Olê pêlîstok. Erê pêlîstok. Hop. Hoppala. Xelefê min. Xelefê min. Ev çi yê te ye? Hevalê min e. Oğlum ma ev ne şegirtê te ye? Min ji va lîstika hez nekir. Ez zilamê me tê. Were Îdrisê rûşiştî were were were. Were qepleme makîneye derewa çêkiriye. Em li ser te jî biceribînin. Ma hûn ji min re dibêjin derewçî? Na gidî em ji xwe re keyfê bikin. Ez derewa nakim. Gotin sar dibe devê min de. Bêjin hûn çi bêjin ez cewabê bidim. Binêre direve ha. Lêjnek ulen biceribîn. Wer bira. Şeran. Kuro. Ma tu dev ji Lorîn bernadî? Keçik te naxwaze? Çawa naxwaze? Ew eşqim e. Lorîna min, delala min. Dev jê bernadim. Sergamiş, ma tu qet çûyî Amerîka? Erê çawa? Ez carekî veşartî çûm. Bush li benda min bû. Berde, bin te erde. Makîna we xerabe ye. Wele ez çûm. Lê belkî Obama bû niha nayê bîra min. Tamam tamam pûşt bû. Ma tu nizanî Mîran li kur e? Ez çi zanim? Wela me tu girtî. Ro tu ma tu bela ye ha? Ka Mîran? Wela ez ê te bikujim ha. Sakîn, sakîn. Me hene kir. Mîran ji bo çend roja bûbû mêvanê min. Texmînê min weke her carê rast derketin. Ê ne min ji we re gotibû vî Mîran revandiye. Çi? Ji bo Xwedê zû bûbûn cem Mîran. Sakîn xwişkê sakîn. Keçê wele ez rojekî we nebînim ez gelekî bêriya we dikim ha. Ez gelekê ji we hez dikim. Wî keçiko wele ez jî pir kêfxweş im xwişka Qudret. Baş e ku te û bavê min qerar da. Keçê, qerara çi? Wî Gulê, wê bavê min û xwişka Qudret bizewicin. Çi zû? Wele ser xêrê bi. Êdî ez û rewşa xwe em ê her roj li kêleka hev û dû bin. Şikur ji Xwedê re. Ez gelekî bi şans im. Wî sax bî xwişkê. Gulê, hedê em meyve bînin û bixwin. Dayê, ev halê te çi sexte ye, tu bêhave dipeyivî. Ka min çi gotiye? Şşt dengê xwe neke. Wî, ma rewşê qet van derna paqij nake. Benikek maye. Herhal paqij dike, ma tu nabînî? Na, na, ez bawer nakim. Ka Mîran? He? Li ku ye? Li vir bû? Çawa wile li vir bû? Wele li vir bû. Îro gava ez ji vir derketim li vir bû. Nizanim. Ez dibêjim reviyayê. Ewlad, rastiyê bêje. Ez derewa nakim. Dixwazim makînê vegirêdin. Zû bêje, Mîran li kur e? Wele, bîle, nizanim. Ê ku romane te revandibû. Erê, min revandibû. Dê niha jî ew reviyaye. Wala rast dibêje. Ê ka, ha? Çûye ku, ha? Wî, wele jinik gelek baş e. Ez dibêjim qet problem nava me de çênabe. Lê lê, esil her tişt piştî zewacê derdikeve meydanê. Berî zewacê xapandin gelek e, ha ji xwe re heso binere. Berî zewacê çawa bû niha çawa ye? Ê niha navbera we çawa ye? Na, qet nabe zilam min baş fêm kir. Niha jî makînak derewa çêkiriye û dev ji kar berdaye. Ha wir de dahire, ha wir de dahire. Welle kêf çi ye ez zanim. Ez jî mekînê ve girê dam. Ji bo navbera wî Mirad baş bibe çêkiriye. Mirad dibêje vê carê hişê hatî serê wî. Înşallah. Binêre Şîlan, tu ne bi tenê yî. Em her wext cem te ne. Ji ber wê jî rehet raze. Çima xeberekî nede min gelo ha? Kî zane bi ku de çû? Tu qet mereqê neke, em ê xebatên xwe berdewam bikin. Mala te ava. Heke mala min hebe bila ava be. Lê tune lê dîsa jî xem nake. Ez dibêjim Mîranê ber dilê keçikan westiya bû. Ji ber wê jî bêhna xwe vedike. Tu jî sakîn be Şîlan. Tu kêfa xwe binêre. Û tu jî hinekî bêhna xwe veke. Hadi şeva te mîna xweş. Mîran! We dit ne, teqlîdê kûçika bi kê nehat. Keçê ez her car dibêjim ba mezinê xwe bikin. Em teqlîdê xeyaleta bikin çêtir e. Dirêj neke Kurmê Efendî. Çi lazim be em ê bikin. Li mezinê xwe gudar bikin. Ez zanim. Bavê min ji şevreşkan û xeyaletan ditirse. Ji niha pê ve divê hûn bi a min bikin û xelas. Ev çi ya qedeş? Li min binêre Kurmê Efendî, zimanê te zêde dirêj bû ha. Wele ez ê ji kokê jê kim. Ne ji kokê ne ji serî. Tu nikarî jê kî. Em ê êvarê têkevin şiklê xeyaletan û xelas. Tu çi dibêjî he? Sermiyanê vala. Bisekinin, hûn çi dikin? Ji xwe em hemî hêrs bûne. Ma te li sermiyanê malê xwe ha? Aram, tu dengê xwe dernexe. Bavo, ma tu yê xaltîka min xe? Ez ê wê jî bikim kurmî di demekî nêz de. Bavo, hadi em bilîzin lo. Kurê min, tu xwe dirêj bike, êdî bes e. Bavo, em carek di bilîzin, ez sûn dixwim ez ê razî. Hadi bavo lo, hadi. Oley! Hadi bavo, em ê duz û keleşan bigirin. Hadi! Divê rojekê, berê rojekê bavê min baş bibe. Hema te navê Mîran bîst û derketî derva. Xêr e? Meraq kir ji ber vê derketim. Tu çi wî meraq dikî çi ji te re? Çawa çi ji min re? He? Tiştekî were ser wî em ê çi bikin? Ev çend roj e naxuyayî. Binê Şîlan. Ev hezar car e ji te re dibêjim. Gere vî bêyomî derdora te nebînim. Nere tiştekî xirab bikim. Kurmî rabe şiyar bibe. Rabe nav cîhan haydî rabe. Kurmî haydî rabe berxikê min. Ez ji te re dibêjim. Oo! Rabe navciyan. Hadi. Çi bû? Ma tirsiya? Ez dibêjim qey tirsiya. Ê qet dengê wî derneket? Nizanim wele, şiyar bû, dû re dîsa wiha bû. Ez dibêm herhal hafiza wî hate cih. Tu dibînî mîna berê li te dinêre. Metê, ez gelek tirsiyam. Bavo min ditirsîn ha. Walla ez aciz bûm. Êdî kekê min kengî mîna berê bibê. Wê were ser hişê xwe me dikam neşêrin. Divê minekî sebir bikin. Qedera me ye ka em çi bikin. Roja te jî bi xêr Kurmê Efendî. Rabe hadê here nan bistîne û were. Oho! Ma her sibê ez ê bikirim. Bûçikê malê ez im an ew e? Vala ne peyve. Bavê min nexweş e ne zarok e. Her tim piçûkê malê tu yî. Dibê tu herî bistînî. Hadê, hadê Kurmê Efendî. Hûn jî qerarek bidin. Eger piçûkê malê ez bim, ez nema bi bavê xwe re dilîzim. Wele wî kurmî pişta min şikand. Ka li ku yî? Ma bavê min hin şiyar nebûye? Na, qey di xew de maye. Allah Allah! Piştî hafiza xwe wenda kir, her sibe zû radibû. Hîî! Belkî hafiza wî hatibe serê wî. Hîî! Babo, tu şiyar bûyî? Erê me tu şiyar bû min? Baş e rabe, haydî nan bikire. Na, ez naçim, ez naxwazim. Kurmî, rabe, li vê malê kê piçûk be em nan dikire, haydî. Naxwazim, naçim, ez ê bigirîm ha. Ev çi ye? Bavo! Şil bûyî, tiştek nabe, qey av rijandiye. Bavo! Tamam tamam. Qewet be ji we re, can û cegirên hêja û delal. Tu xeber ji Mîran hene? Na wela ti xeberên û tun in. Lê min got ez telefona Mîran bidime te çêtir e. Baş veşêre, ew delîl e ha. Telefona Mîran? Erê, telefona Mîran e. Veke, belkî Mîran digere. Alo Mîran, ez hinkî dereng mam tu memyan bistîne ez jî têm. Alo Mîran? Kî bû? Alo, tu kî? Ma ev ne telefona Mîran e? Ez Lorîn, tu kî? Lorîn e. Ez Şîlan. Gava tu musait bî were em pey bin. Xorto, binêr vî alî maye, paqij ke, adê. Ez ê paqij bikim apê Reşo. Hin cam hene, firaq hene, erebe heye, yek bi yek hemiyan baş paqij ke. Wellehî ti karê xwe baş nekî ez şuxle te nakirim. Ez ê xweş paqij bikim apê Reşo. Reşo, tiştê wiha neke eyb e ji te re. Yaw nayê bîrayî bêle ez heyfa xwe lînim ya. Binere gava baş bibe û her tişt bê bîra wê gelek bînad bibe. He, hemî problem ew e he. Tu dixwazî çi bêjî yanî? Ma nayê fêmkirin. Te got sîrk nexwest. Ê tu naxwazî bizewicî jî. Ê ez ên çi bêjim Nazê xanim? Gotinê tevşomê şûnek. Ma ez derewa dikim. Reşo. Aha. Îcada min a nû makîneya derewa. Ne bipirse Reşo. Tu hazir î? Tu ji kîjan çiçek hez dikî? Bêbûn. Hmm, rast e. Dewrayê mast e. Vê demê bêje. Tu dixwazî bi min re bizewicî? Erê, ez dixwazim. Wî keçko, hinekî sakîn be, aram be. Belkî xeleta te yê fêmkirin. Em ê bibînin. Qewet be. Tu ji Mîran çi dixwazî, he? Tu ji me çi dixwazî? Ev çi ye? Divê ez ji te bipirsim ev çi ye? Îdrîsê te Mîran revandiye. Walla min nizanîbû. Lê tu çima bi min hêrs dibî? Çi têkiliya min pê re heye? Hemî sûcê te ye. Dev ji me berde. Tu çi dibêjî he? Bes e? Çi aleqe min bi mîran filan bêvan heye? Hişê te ne li serê te ye. Li gotinê xwe mixate be. Bes e bes! Binerin, bila çavê we li min be. Gava min êrîş kir, hûn jî êrîş bikin ha, temam? Temam, serçava. Lê ew kî ne? Em nas nakin. Te got were, em hatin. Dilawerê Fata Terlika, dev ji hevala min bernade. Em ê wî hal bikin. Çi Dîlawer? Kuro wele pir belan e. Em nikanin wî. Bira, Dîlawer box zane. Wele qusirê me nêre. Hûn tirsiye ne? Hûn nayên ne? Xema min e. Kî gotinan xerab ji Ozlem re bike, wê min li hemberî xwe bibîne. Babo, em werin parkê. Were kurmî were, em herin parkê. Lê divê tu berê ba min bikî, tamam? Te çava babo. Olê, em herin parkê. Babo, ka min kên ger parkê? Kurmî, bisekine, min ji te re çi got? Qet dengê xwe dernexe. Niha mîna zilamê mezin tûj binere. Aferim, aferim. Qet dengê xwe dernexe ha. Tenê binere. Birako, te xeberê nexweş ya ji de min kiriye? Xêr e? Çi re? Çawa çi ji min re ulan? Ev hewala min e. Carekî din nêzîkî wî nebe. Tamam? Ez nêzîk bim tê çi bikî? Hadi Xelef. Bavê wî tifalê bînî pey çavê wî. Hadi. Tirsiye te bavê xwe anî ne wila? Na. Ez ne bavê wî me, ew bavê min e, ne bavo. Baba me li parkê. Êriş bikin heval nû. Wî keçko hinekê aram be. Gere tu sebir bikî ha. Ka ez ê çawa sebir bikim rewşê ha? Tiştekî baş ji min re bêje. Mîran çû. Ez û Lorê xanim jî pêv çûn. Erê wî niza ew ji mer ji ku derket. Alim e jî ha anacim. Kêfa wê jî ji fesadiyê re tê ha. Zanim zanim. Lê derdê min besê min e. Wî keçko ê ka min ha çi got? Ma tê min jê re şer bikî? Ê heke tu bikî xem nake û lez dengê xwe dernaxim. Keçik ka ez ê çawa bi te re şer bikim ha? Rojê min ê xirab ditin cem min bûyî. Wele tu jî wiha bûyî. Şîlan, ne ji bo tişkî lê ê mesela te û Mîran çawa be? Wele ez meraq dikim. Rewşê? Wî, temam temam lê. Wey selam eleykum xalê Hemîd, tu çawa yî, tu baş î? Wey eleykum selam Heso, baş im baş, Xwedê bike tu jî baş bî. Ez jî baş im, ez her dem baş im. Ez birçî bûbûm, min got ka ez herim ba xalê Hemîd. Şila rewşê werin keçê Hesen hat birçî bûye. Kerem ke Hesen abê? Ka dilê te dibije çi birayê Hesen? Hema ji min re 4-5 şiş cîger, bavê ji ser agir û hinek îsotê tûj bîne. Ê rewşê ka hinek îsotê dî mîne lê. Keçê ev çi ye lê? Ma ez bajarê me û ser çar heb îsot anîne. Hinekî din jî bîne. Wî keçko hele vana xelas bike. Keçê te çîkûsiya neke bîne were lê. Kalê Hemîd ew te wa Elmanya çîkûsiyê? Zimanê xwe dirêj neke û xwarina xwe bixwe. Rewşê çend îsotê di bîne. Ha wiha. Ev jî ne wiha ye. Ev jî ne wiha ye. Keçê rewşê ka hinek îsotê dî bîne lê heta cegerên bipijin. De de zû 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 zû. Tu çi dikî Heso? Ka bêje. Tiştekî nakim. Ev çi ne? Îsot in ma tu nabînî. Ez dibînim tu çima dişkînî û davêjî. Xalê Hecî ez îsotê tûj digerim ha. Heso îsotê min ê tûj in. Çawa tûj in no? Ez bêhn dikim, ez tehm dikim ne tûj in. Heso îsotê min tûj in ê pozê te naşewte. Çilan dev cigera berde. Heso rabe hevê qeşmer. Kalê Hemîd xwarin ceger. Ez nafiroşim kesê min e te hedê derkeve. Eh, tu nafiroşî nefiroşe. Tu mînekî bi dilê xwe yî. Ta. Qeşmerê qeşmer hatiye henekê xwe me dikiye. Mîran? Mîran bisekine tu bi ku de diçî? Mîran! Of! Ya apê Seydo, bêje min te efû kir. Ji bo ez rehet bibim. Welehî ev sê çar roj e xew va çavê min xweşik nakeve. He? Erê min tiştekî xerab kir. Lê bi sond û peyman ez careke din tiştekî xerab nakim ha. Min carek baweriya xwe bi te anî. Lê te ez di rê de hiştim. Ez ê ne çawa ji te bar bikim he? Ka tu bêje. Aha, binêre, min mekîneya derewa çêkir ji bo ez derewa nekim. Wê her dem cem bibe. Gava ez derewa bikim wê bê wîq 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 wê zengil xe. Ya? Makîna derewa rastî dixebite. Wele min jî bawer nekir lê dixebite. Ecêb e lê dixebite ha bavo. Temam, dîsa jî efûkirin ne hêsan e. Divê tu keferata wî bidî, dibe? Wey ser serê min û ser her du çavê min, tu qet meraq neke. Ava çaya me jî hat. Saeta te xweş keça min. Çaya te gelek xweş xuya dike. Ez gelek ji rewşê hez dikim. Mîna keça min e. Dev ji van tiştê vala berdin. Ez ê herim programa Cüneyt Gökçe'ye temaşe bikim. Wexta dest pê bike. Cüneyt Gökçe? He, bernama êvara înê. Ê wele ez jê gelekî hez dikim. Ez jî werim no. Baweriya xwe bi min anî, ez min mekîna derewa girêdan. Ê belkî henek kiribe canê. Na walla henekê çi, ciddî bû. Min got heta kekên wiha bê ez nazewicim. Ji ber wê bişike. Ka bêje Lorîn, heta kekên wiha bê ez ê çawa bizewicim? Wê çawa wijdanê min qebûl bike? Ê xwe aciz neke, helbet ew ê jî fêm bike. Lê ka aram li ku ma? Binêre saet çend e? Çi bû ji wê? Tiştek nebû, mezin nekin. Mete ez û bavê xwe fikira biçe parqê û bavê min got ewlê em here ciyakî îşê me heye. Em çû ciyakî û ji zilamekî re got êdî nêzîkê Özlem nebe. Wan jî li me xist. Pirdê ji me di. Were were berxikê mir. Ez dest û rûyê te bişûm mir. Tu çi dikî ha? Tu xwe çi dihesibînî? Mala min e, li sermiyanê malê binêre. Ma ev e sermiyaniya te he? Here, te sirûyê xwe bişo zû, hedê. Ev çi zilamekî rûştiye? Walla lîdîr ji xirabtir derket. Em çi bikin ji derdora me ye. Lê ew ê bigirim ez jê re zanim. Min ê re dîsa hat. Ula nezanim ez ê çi bikim ji te. Ama tu girtî bênamus. Bisekine bênamus bisekine. Demek tu êdînî mîna diza digerî ha? Bêje Mira efendî bêje. Kuru tu kî mayna? Na, wiha nabe. Berê belayek tiştek were serê me, divê rojekê, berê rojekê hişê bavê min were serê wî. An na, wallah aram wî mehf bike. Ê em giş wê dixwazin. Lê çawa? Doxtor dibê bela bitirsê, ê natirsê jî. Ê demek me tam netirsandiye. Divê tiştek em bibînin ku bavê min jê zêde ditirse. Tiştek tê bîra min lê ez nizanim. Çi? Çi ye? Diya min behs kir. Gava kekê min sinet bûye çend carî bêhişketiye. Ji ber wê zorê sunet bûye. Heh! Pir baş e. Bila bêje qey em wî sunet dikin. Oley! Em ê kurmî sunet bikin. Kurmî tu yî. Na, na, ez sunet nabim. Loko dîno vê baranê lekir lo lekir dume lo lekir dume. Loko dîna min got ez ê kezî biskê lo xwena şûme lo xwena şûme. Xwena şûme heta lew kêm ne delal tê te sefera giran lê werze rûme. Ax eman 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 lo loko dîno. Loko dîno min go gilo giştî lo gilo giştî lo loko dîno. Loko dîno min go tu ne xema neke lo baro piştî lo baro piştî.